Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû him jî bi mêvaneke nû bi dayikeke nû ta ku em xeleka xwe jî bi hev re berdewam bikin. Dubare em bore ne bêguman bi xeleka jiyana dayikê xeleka me jî li gundê Rişêdiyê ye. Em li gel dayika xwe ne jî rûniştî ne em bi hev re jê nas bikin. Jiyana wê bi çi awayî derbas bû her wiha jî niha çawa tev dikere. Dema te xweş bî yadê. Tu çawa yî tu baş î? Baş im em sax im elhamdulillah. Çi halê te yî rewşa te çi ye? Wele baş baş. Xwedê bike. Wilo jî bimîne baş ne wilo? Wilo xerabtir ne baş. Na na elhamdulillah. Yadê kam te nas bikin navê te? Tirkiya ye. Tirkiya serçava yadê. Yadê tu bi xwe li vî gundî yê tu ji vî gundî ya ji gundekî din e? Na em ji Tilbeqlê ne. Tu li vî gundî çawa jiyan dike? Jiyana te çawa ye? Heyata te li vî Mala min e. Baş xweş. Baş û xweş e. Mala min e. Belê. Yadê niha te behs kir tu ji gundekî din hatî vî gundî. Yanî tu li vir zewicî ne? Jiyana te li wî gundî hanê dest pê ke em nas bikin. Jiyana te çawa bû beriya tu bizewicî? Xweş bû. Xweş bû. Te çi kar û xebat dikir? Hema her kar min dikir. Her kar. Me pez xwedî dikir, me rêx dihavêt, me nan lê dixist, nêvan diçûn dihatin, me xwarin çê dikir, me pûş dianî, ev bû karê me ev bû. Belê. Edî niha dema we pûş tanî tu kê hûn diçûn we tanî, we ji ku derê tanî? Ez û xwe xwe me ji pirêza tanî. Terî em merhebeyê melhêbê geşaşa hebû. Û me dikir piştî û me dikir serê xwe û me tanî. Û carna jî tu xwe xwe we nedigot ka lakî ji me bêtirî adin rajê. Ê wê piştî ê mezin bû ê min çûk bû min nikarîbû. Hê min nikarîbû ê mezin çêkira. Ê wê mezin bû. Her yek li gorî qudreta xwe quweta xwe çêdikir. A li gorî xwe me çêdikir. Giran nedikir. Ya dê dema we tanî meselen we çi dikir jê piştî wê? Me hûr dikir ji bo kuleka. Belê. Kulek gelek bûn me ji bo kuleka hûr dikir. Me dikir pişarka me dikir xaniya. Û ca me bi kîsa dadigirt ne wek anha bû. Me dixist ber kuleka her sibe em radibûn me kulek kêm dikir, me av dikir, me didotin, me penêr çêdikir, me dew dikira. Belê. Ya dê hezkirina te ji kulekê wer hebû wê dema? Erê welleh. Belê. Me ji kulekê xwe hez dikir. Kulekê me delalî bûn. Te çawa wan xwedî kir ya dê? Te çawa meselen di danê sibehê de tu radibû ji bo wan, te kengî wan êm dikir? Sibê ji şeveqê min radibûn me êm dikir û piştî saet heşt wan me derxist me av da û me didotin û cem Şivan derdixist û diçû ber. Belê. E û heya tanî dîsa me av da me dikir hewşê û heya esir me derdixist. Belê. E. Niha ez dibêjim hezkirina te tenê jêr hebû yani te tenê nav di kar dikir ya malbat giş. Giş. Belê. Em giş jê hez dikin ku lekê me bûn em jê hez dikin pê dieyşîn. Belê. Şîrê we, mastê we, penêrê we giş jê çêdibûn. Berx şer jê dikin ne wek nuha bûn. Niha kes nema berxikê şer jê dike. Erê wala. Ne waye. Dibêjin xêrên tiştê tiştan herî zêde tiştê berê de ye. Tiştê berê tim wextê me re qal dike xêra wê tê de hebû. Erê me dew bi meşkê dikila me nîvij derdixist. Belê. Sêniya me diber odê zilama de. Belê. Nêvan çûn dihatin odê me diber. Yadê te behsa mêvan û oda û ev tiştê wilo kir, wextê berê di herî bêtir we çi xwarin ji van mêvana re çêdikir? Yanî ewqa mêvan dora we tije dibûn we çi xwarin çêdikir? Xwarin hebû. Hêk hebûn, mast hebû, penêr hebû, mireba hebû, her tişt hebû. Ev tiştê ku tu behs dikî jî giş ê malê ne wilo? Yanî tiştekî ji derve we netanî? Na, ê malê bû. Me dibir ji wan taştê, me firavîn çêdikirin, me şîr çêdikirin. Mesela firavînê wê berê herî bêtir çi xwarin bû? We çi herî zêde ji wan re çêdikir? Ê bi xwediyê carna me dîkşa jê dikirin, carna me me berxşa jê dikirin, me xwarin çêdikirin, me her tişt me çêdikir. Didî dayikê me dibêjin dema berê herî zêde me yir çêdikirin. A me me yir çêdikir. Ê me yir ne zinê vana re bû. Erê. Me ji xwe çêdikir. Me ji malbatê yanî nixwarine kevnar herî zêde şorbe, meyir û ev. A, me şorbe cana sibê çêdikir, cam rehmetiya cam çêdikir, nanê sêlê lê dixist. Hinek qelî davêtin nav. Belê. Û me dixwar. Yanî ji bo wilo xweş bi dixistin nav. A, qelî bû wî. Belê. A, me te qelî nedîtiyê. Ya dê min dîtî bes nizam min nexwarî wela. Ha. Kulek dimirin. Belê. Û ca goşt kelan ser tifikê me şestiya de dixist û da ser tifikê û me rûn ba dûv ba me dixistê heyiya pê so dibû. Û me datanî hiltanî. Niha we tiştî wilo mezin jî çêdikirin ne? Erê erê he he mezin me çêdikir. Belê. Û dixistin kîsa û hiltanîn. Heya nêvan dihatin sibê û êva nîro wextê. Bi taştêr jî dixwarin ne bi şîvêr jî dihat xwarin. Belê. He. Rûn hebû hîzê rûn bû destê xwe dixin nê pîra ehla pêwlo derdixist digerm dikin me dixwarin. Belê. He me wek anha bû. Belê. Anha tiştek tune yê. Ma ne wek berê wê. Niha kulekê te tune ne ma? Berê wela kulekê me hen cem ereban. Belê. Yanî hûn tu bi xwe na yanî nakevin nav wan de. Na. Belê. Ez nema karim. Berê min karîbû ez diçûm be. Belê. Ez nema karim. Ya de niha ev karê giş te behs kir te dema berê kirî ne wilo berî tu were vî gundî hanê. Dema tu hat vî gundî meselen te çi kar li vir kir? Ev ev bû karê me. Ev kar eynê kar bûn herî zêde. Kulek bûn û mal bû, pûş bû û çêlek bû ev bû. Ava hêlê. Û ava hê ava me te'l bû. Me çû kar sêgirê pêşî tanî. Belê. Yanî we ji sêgir tanî heya vî de ji bo hûn ava xwe yî vexwarinê ne wilo? Av vexwarinê a çayê bû. Belê. A me tanî. Ji me de sêgirê ne êviyalî ha êwiyalî. Ê jor. Eh, ê quble. Eh, em çûn sibê zû em diçûn heya vî çaxî wan dihat. Belê. Asa em Wê diçûn. çaxê seyara wan jî tune bû, tebayê bêtir hebû. Giş ker bû. Em lê sar dibûn û diçûn. Her cayê birek bûn em. Îja kê me dinerîn îja henekê xwe hinka me dikir. Hinka digot çi ê av tune bû ne wek niha bû. Ê anha va henefî ne. Henefî xwe vedikin. Belê. Ya dê niha em bijin tu ji gundekê hat gundekî adat û teqalîd û ev li ser te nehat guhertin. Ê va ça. Ez ji mila bûm ew kîkan bû. Ne xweş bû ne wek cem me bû. Yanî adat û teqalîd ne wek hev tê hinek tişt tên guhertin. Mesela herî bêtir çi di heyata te dihat guhertin piştî wê? Ew xweş bû. Waya xweştir bû. Ya dê giş dibêjin heyata me berê xweştir bû. Erê wê de xweş bû bavê muxtar bû oda wî hebû nêvanî diçûn û dihatin. Rojê nanek me çêdikir timî oda tije zilam bû. Ê ne wek niha wey. Ma niha ka? Ê ferq heye ya dê tu bikî neke roj bi roj tiştî neh derdikevin tetewurat çêdibe. Erê E. Belê. Erê ewlo bû ha. Ya dê te bexçe wan jî di hewşa xwe çê nedikir, darê te tune bûn? Niha me bexçe çolê çê dikir. Ê te çi herî bêtir çê dikir? Ez dixwazim te tu qala wê bikî dema tu çû nav de. Meselen te çawa dikir di nav wan de, te paqij dikir bi xwe yan na? Berî berî me bi xwe dikir, me bi kir. Wextê min li wê de me bi xwe dikir. Me rikaş dikir, me tefî dikir, me eşêf dikir. Belê. Û wextê jalê diket me tanî. Uca bi evana dibin difirotin. Belê. Yanî we çê dikir ji bona malbatê jî ji bona firotinê jî? Me gelek çê dikir. Dibin difirotin. Belê. Sibê terî evana da dû hebû çi wek seyarê an hebû seyare tune bû. Belê rast e. Ew bû. Ya di niha li gorî nerîna te tu dema berê difedilînî ya ana? Berê baş bû. Yanî di dayikê me tim dibêjin çiqa kar hebû, çiqa te'b hebû bes xweştir bû, şêrîn bû. Xweş bû yanî keriyê pez bû û hema tu kurd diçû giş têr bûn. Anaka nêvanê vên hem ferûcekê bîn, dida bîn. Ê ne wilo bûn. Ne wek wextê ki tiştekî li cem te li malê hazir bû tu çêk xwar. Hinka nan lê dixist, hinka goşt çê dikir, hewlo ser tifika bû. Belê. Ne wek anha ser papor û xaza bû. Belê. Eh, wilo bûn. Ya dê niha ji min bêj tifika te jî ekî te bi destê xwe çê dikir. Erê law, eh. Te çawa çê dikir? Me herî tanî, me tifik çê dikir, me dikir erdê û me xwarin ser çê dikir. Belê. Giş xwarina me giş ser tifikê bû. Belê. Niha tifika we li ser destê we bû çê dibû. Tenûra we jî li ser destê we. Tenûr jî di ber de bû, me tenûr jî me çê dikir. Belê. Taranê xwe tenûrê jî lê dixist? Hero. Me hero lê dixist. Wextê min rojî bûn me esel lê dixist. Belê. Ji bo fitara. Û wextê. Rojên dir jî danê sibehê zû hûn radibûn. A sibê şeveqê min radibû. Kî radiket? Belê. Wele. Ya dê ewqa kar û ewqa tişt te kiriye û zarokê te jî hebûn ne wilo? Te çawa tensîq dikir di nav wan de? Ê min diqedand. Belê. Çêlek û kulek û zarok û me diqedand em jîhatî û mamok xwe bûn. Belê. Na wala na. Wala em nabin wek hev. Hûn ê çayê vexwin, hûn ê qehwê vexwin. Sax bî ya dê. Em tiştekî din jî ji te nas bikin. Niha dawetên berê çilo bûn? Daweta te çilo bû? Xweş bûn, def û zirne bûn. Em mehekê bû tewam me. Daweta te? Maşallah. Ya dê ew meh giş te çi dikir? Ne wan ji xwe mala zêvel vê de dikir, ê me me tiştek nedikir. Erê. Wan vê derdiket. Te mala zave jî yanî wek malbat bira û gundî giş bi hev dicivin li hev dihewin û dîlanê xwe. Belê hine bû. Roja hinê debî hişa jê dikirin nan çê dikirin û xelkê dixwe îja roja dinê îja debîhê firşa jê dikirin. Belê. Uca çê dikirin. Ya dê niha dawetê we giş bi govend û dîlan û xwarin jî ne? E e e. Ev şêranî. Erê law şêranî. Ana em dirin em ji birçî na vedigerin. Erê bi Quran xebaya te heye. Na na. Em têr dirin em birçî vedigerin em dibêjin. Na ê berî xweş bûne. Belê. Xwarin çê dikirin û malbat ji dûr jî dihatin. Yanê malbatê we kîjan deverê bi dihatin. Belê. Ma û gund tije dibû wisa ev ê peya dihatin ê nêzîk vana. Berê wê bi deh ro 20 roja dihat. Belê. Wa bû. Yadê niha tu ya bo we çawa hevdû nas kir, we çawa hevdû dîtin ku ew li ku? Xwa min cem wan bû. Û dîtin û anî. Xwa min î mezin wan û yalî ew jî. Yadê hezkirin wan tune bû wê çawa? Na, na law. Eyb bû. Welleh yekî daha ê ve anha li pî hev rûdinê û bi hev diştexilin, dibê va bielimin ne wilo bû. Hew bavê te te da hew. Ya de li gorî nerîna te dema berê xweş bû ya ana baştir ha. Berê xweş bû. Ê niha tine ew nas dike te ne wî dîtiye û te wî kir belkî ji te re baş ba belkî ne baş ba. Ê wilo bû wilo bû. Erê. Wilo bû ne. Niha çawa niha te keçê xwe çilo da? Keçika min di di dane yek min dayî ê di malê. Ê anha îja vê îja hin cem xwazgîniya rûnê û avê wan û ceman saetekê. E hela va hevdû biecibîn ê ne wilo bû. Dihatin lê te va vê li te da hew. Adetê zilama zilama got çi wilo bû. E ne wekî anha bû. Belê. Ya di niha em bêjin jiyana te çawa derbas bi li vê gundî? Tu cîranên te, kesên derdora te, zarokên zarokê te. Îşê me ne ji hev em malka xwe ne û xel mala xwe ne û cîranê me me vê me ne ji me baş in. Ya di dema tiştekî diqewime, tiştekî çêdibe, karekî, tiştekî hûn giş bi hev re nabin alîkar. Belê. Hûn giş bi hev re dest yek dest çê nakin. Belê. Belê. Wextê dûr ji van re anha azayî çêdibe giş tev dike. A a wextê dawetê giş derin dawetê e. Pîrê wek min narin ê keçik ji xwe derin. Wala şina te mezê jî herin. Ciyê kêf lê hebe mere xwe lê bigire. Îna keçik derin. Dîsa jî ê mezin jî derin. Çima hûn narin? Kêfxweşiyek e. Hema tu zarokê xwe dibîn çawa mebsût in dîlan dikin mere jî kêfxweş dibe. Ê ew hene ew cahil in em dê ba cahil herin ê me nar. Belê. Wilo ye adet wilo ye adeta me wilo ye belkî awa ne wilo ye. Belê. Ê tu bike neke jî dîsa li ser dayika dimîn. Hinek hez dikin herin hinek hez nakin. Na na ma derin em. Belê. Dê ba ji xwe keçik guneh in ba keçik herin ji xwe kêf bikin. Belê. Yanî niha jî em gotina te yê dawî nas bikin. Di dawî dixwaz çi ji me re bêjî? Dawiya bernamej silavekî te ji bona hineka hebe. Te tiştekî ji bîr kiribî tu bêje. Silava li li Ezîz ki, li Heysem û Izzedîn li Elmanyanê. Bi hêvî me ku niha jî li te temaşe bikin û silavê te jî bigihê wan. Înşallah, înşallah wê bigihê. Wê kêfa wan bê. Belê wellahê kêfa wan bê. Wellahê kêfa wan bê. Rûyê te wilo bikin bibîn wê ti halê xwe kêfa wan bê. Erê wellah înşallah tim bi xêr û xweşî bim hevdû bibînin. Saet xweş bi yadê, em kêfxweş bûn bi naskirina te û rûyê te yê bikin. Xwedî zaroka vê ser çava de çaya kê vexwin ji wan çaya. Em ê çaya xwe jî vexwin vexwin. Te spas dikim. Divê sara ya. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me evê heftiya hanê bi dawî dibe. Bi hêvî me we demekî xweş û geş jî li gel me qedan dibe. Niha jî ji bona we dibêjin bi xatirê we.